Bismillahirrahmanirrahim. Selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we temaşevanê me yê hêja be. Temaşevanê me yê hêja îro jî bernameyeke nû em ser ekrana Rehber TV'yê me înşallah bi hevdû re bin. Xweha me sûde û bi xêr hatin. Hûn baş in înşallah. Temaşevanê me yê hêja bernama me yê derbas bûyî de me heyata Hezretî Salih aleyhîsselam anîbû ziman. En sonê me gotibû wexta ku qewmê Hezretî Salih ew ne hebê ku di nava qewmî de kuştina Hezretî Salih jî danîbûn, bê çawa ew deve qetil kirin, gomê Hezretî Salih jî kê bikujin daqene ku em di nava qewmê xwe de em ji wan xilas bibin. Vê carê xwe me sûde me behs kir me got wexta ku Xwedayê Teala ew pîlanê wan ji Hezretî Salih re got û Hezretî Salih jî ji hundir û derket û ew însanê ku hatin wî qetil bikin Xwedayê Teala bi kevira ewanake di mala Hezretî Salih de helak kir vana berî qewmê xwe helak bûn. Îca qewmê Hezretî Salih çawa helak bû? Ev jî weke eynî Hezretî Salih ji wan re got Xwedayê Teala sê roj muhlet daye we Ew ê rojekê şeveqê hûn ê rabin go me'dê we yanî rengê we teva zer bûye. Roja duduwa wê rengê we sor bibe, roja sisiya wê Xwedayê Teala rûyê we reş bike, dûv rê cel hêviya wê roja ku Xwedayê Teala we'dayê daye li hêviya wê rojê bisekinin. Îca bi rastî jî ev yek bi yek bi ser qewmê Hezretî Salih aleyhîsselam de hatin, lê hewqas qewmekî ji rê çûbûn, Binêre dibê roja ewil wextê ku rabûn şeveqê dibê rûyê temama zer bûbû. Dibê heta ku ro diçe ava ku heta batkine hevdû dûrî Hezretî Salih dibê henekê xwe pêtkirin ku digo hey qewmê me binê roja me yê ewil derbas bû ha rojeke me çû. Mane du rojê me. Ku roja di du wexta ku rabûbûn vê carê rûyê wa sor bûbû ku dîsa heta ro diçe ava li batkine hevdû ku dibê du rojê me xilas ma rojeke me. Goyanî hê jî bawer nedikirin ku ew ezab bi ser wan de were. Hetanî roja sisiya vê carê şeveqê tev radibin ku Xwedayê Teala rûyê wan reş kiriye. Ji xwe layiqê wê bûn jî ji xwe rûyê wan nakê reş bûbû. Dibêje vê carê ji hev dû re got digo îro jî kê roja sisiya ye ka wê ce çi ji me were. Dibêje heta Dibê malûm e zanîbûn jî ke qewmê berê Hezretê Nûh aleyhîsselam Xwedayê Teala ji binê erdê û ji asîmana av bi ser wa de şandibû, di avê de xeniqîbûn. Qewmê Hezretê Hûd aleyhîsselam jî ke Xwedayê Teala bi bayê wana helak kiribû. Îce dibê roja sonê dibê wexta radibin Dibê li asîmana dinerin, dibê hin ji wan li binê erdê dinerin, dibê hin rast û çepê xwe dinerin got yanî kayê cê ji ku ve ew ezabê ku Salih ji me re digot ew ê ji kîja alî ve bi ser me de were, dibê wexta wilo digotin û dibê xwe xistina hundirûyê xwe. Hanî me goya ew qesrê wan, ew sarayê wa, ew xaniyê ku wilo bi Bi îhtîşam çêkiribûn gotgoş xwe Nûh nizanîbû çû di ciyê kûr de qewmî nakê avayî çêkirin ji xwe yê di bin avê de bimînin. Gotgo hanî qewmê Hûd jî digo çûn serê tepa de ciyê bilind de çêkir ji xwe yê li ber bayê herin. Go yanî wesfê xwe jî didan digo yanî em biaqil in em weke wana nakin. Me avayiyê xwe saxlem çêkirine. Îca dibê Xwedayê Teala bi sewtekê, dibê bi qîrekê wan helak kiriye. Dibê qîreke çawa bû? Dibê weke dengê berq û birûskê asîmana tu teva bide hevdu tu bike yek dengî. Dibê yanî hanî carna xwe ta golo baran zehf tê axlebê buharî hanî berqê buharî meşhûr in. Dengê wana ke çiqas jî însan re wilo bi heybet tê. Dibê ce Rebbê alemê weke dengê van berq û birûska tev kiribû yek û bi yek dengî ser wan de şand. Dibê ji wî dengî Xwedayê Teala wilo kir dibê dilê wa di nava de bû paramparça. Îca dibê bi wê qîrê re bi wê sewtê re Xwedayê Teala weke zelzele wextê radibe ya hanîm dibê deprem. Dibê wilo jî ca dibê erd di bin wa de çû hat. Dibê kesî yanî dê bîle dibê baskî zaroka xwe ve neçû, dibê kesî nikarîbû alîkariya kesekî bike û wilo helak bûn. Tabî ca Hezretî Salih aleyhîsselam û yê ku îman pê anîbûn bi emrê Xweda ew jî memleketî derketibûn. Heta dibê wexta Hezretî Salih derdikeve dibê ku wilo muhletekî dûrî qewmê xwe dibe, dibê ji paş ve dizîvire li wa dinere û xemgîn dibe. Dibê xwezil ku îman anîbûna û ezab ser wan de nehata. Û vê carê ew dûr dikevin diçin, Rebbê alemê wana ji vê tofanê, ji vê ezabî xilas dike û wî qewmî temamî tar û mar dike. Ji yekî pêştir jî ji nava wî qewmî nafilte. Çimkî ew yek jî. Dibê li heremê bû, Hezretî Salih aleyhîsselam wî wezîfekê şandibû wê dirê, dibê Ebû Rîgal, dibê ew tenê sax filitîbû. Dûv re wexta ku ew jî ji heremê derdikeve, Xwedayê Teala ezab wî de jî dişîne, ew jî bi şiklekî helak bûye. Dibê ce qewmê Hezretî Salih aleyhîsselam piştî ku helak dibe, ev Ebû Rîgal dibê Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam behsa wî kiriye, dibê berî ku qewmê Hezretî Salih helak bibe, Hezretî Salih wî wezîfa zekatê wî şandibû bajarekî, wî şandibû heremê. Dibê wexta ku diçe wê dirê, dibê ev însanê ku çûbû zekata xwe ji balê bînin, dibê însanekî baş bû, îman bi Hezretî Salih jî anîbû, dibê di nav heywanî wî de dibê mêşineke nû zabû, Şîrê wê hebû û dibê ew mêşîn jî dibê zarokeke wî ku diyayê rehmet kiribû, şîrê wê heywanê dida wî zarokê ji bo ku nemire. Dibê bi tenê ew însan dibê na îlehî ez vê mêşinê dixwazim. Dibê ew însan dibêjê dibê ev dibê zarokeke yetîm, zarokeke yanî diyayê miriye dibê şîrê vê heywanê yanî îstifade dike, dibê vêna nexwaze, di pezê min tevî jî bibe dibê ez qebûl dikim yê terkî vê nexwaze. Ew îse israr le dibê ya ez ê vê bibim ya jî ez vayê dî qebûl nakim. Îca dûr de dibê mesela dibê ev însan jî diqehere dibê radibe wî dikuje. Dinare ku çare tuneye wî dikuje. Wî dikuje îca dibê berî ku xeber here ji Hezretî Salih re dibê ez ê xeberê jê re bişînim. Hanî ji bo ku şaş fehm neke xeberê ji Hezretî Salih aleyhîsselam re dişîne dibê ya pêxemberê Xweda dibê hal û mesela min û vî însanî wiha bû û ji te min wî qet yanî mecbûr mam min wî kuşt. Hezretî Salih aleyhîsselam dibê laneta Xweda serê be. Laneta Xweda serê bimîne ji wî qewmî ew tenê ne di wî memleketî de bû, ew xilas bû, dîsa jî bela ku ehlê helakê bû, bela ku ezab heq kiribû, Xwedayê Teala bi şiklekî dî ew înakê helak kir. Îca dibê Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam jî wexta ku ji sefera Taîfê vegeriyaye, dibê rasta mezelê vî însanî hatiye, dibê sehabiyê xwe re jî gotiye ev qebre Ebû Rîgal e. Ebû Rîgal meselayî nake ji wan re dibêje, dibê Xwedayê Teala di harema xwe de wî muhafeze kiribû, ama binê re bela ku ehlê helakê bû, ehlê ezab bû, li wê dirê bîle Xweda wî muhafeze kir, ama dîsa jî ew xwe muhafeze nekir, ezabê Xweda heq kir û dibêje dibê elametê wê jî dibê tirheke demir yanî zêr Weke tirheke darike ce dibê zêr dibê di qebra wî de bû dibê heta wexta ku behs dike bi vê carê dibê milet diçe ji bonî ku wî demirê zêr ji qebra wî derxin diçin qebra wî nave dikin û wî demirê zêr jî dibê jê derdixin dibê ev jî îşareta ku qebra wî di wir de bû. Ew vî şeklî qebra wî Ew jî vî şeklî helak bûye. Îca xwe Mesûde ji niha û pê de mesela Me got ji xwe qewmê Hezretî Salih vî şiklî helak bû. Îca em di heqê ehlaqê Hezretî Salih de û got hewqa bi qewmê xwe re sebir kiriye û hewqasî bi wan re îdare kiriye û heta kêlîka sonê jî wezîfa xwe en şiklê xweşik bi cîh aniye. Îca ji niha û pê de em karin çi ji temaşevanê xwe re bêjin da qene ku em tev de ji xwe re jê îstîfade bikin kerem bikin. Xwedê ji te razî be. Bismillahirrahmanirrahim. Xweha talîbe Yanî heta vêga me li qewmê kîjan pêxemberî re hêntibe, ew ê ku di şirkê de pêş ve çûne, ew ê ku riya heqîqetê nedîtine, ew ê ku îqazê Rebê Alemê guhdar nekirine, ew ê ku di kufra xwe de înat kirine, Rebê Alemî timî we helax kiriye. Binêre, di qewmê Nuh helax kiriye, sebebê helaqbûna wî ji qewmê Hûd jî zanibûye, hema ji xwe re fam nekiriye. Qewmê Hûd helaq bûye, sebebê helaqa wî qewmê Salih zanibûye, ji xwe re aqil negirtiye. Yanî bi ti şeklî ne bi ew tiştê ku pêşiya rojê wan de hatiye serê wan ne ji halê wan a ji xwe re aqil girtine, ne ku tiştê hatî ser wan ji halê xwe jî aqil girtine. Hanî te behsa wan kir, Ne hewce em carekî di behsa wan bikin. Hema lazim e di van gotina de em ji xwe re hinek ders û îbreta dest bistînin. Yanî binêre Rebê Alemê van gotina ji Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam re qisa olaraq şand. Yanî mesele olaraq jê re gotin, Goya Muhammed va însanê berî te Qewmê berî te hatine, çawa topluma te de, çawa li der û dora te de muşrik hene, çawa ew muşrik zulmê te dikin, çawa ew muşrik neheqiyê dikin, çawa ew muşrik yekîtiya min înkar dikin, wan qewmê berê jî wan ev emel kiriye. Çiwa tu rehberê heqîqetê ye, çiwa tu rehber û rêzanê heqîqetê ye, eynî pêxemberê birayê te jî feka te heqîqet ji wan însana re gotine. Feqet wan însana îman nekiriye, wan jî wezîfa xwe xweşik kiriye. Ê ku wezîfa xwe xweşik kiriye, binêre sona wî bûye ev, ê ku di kufra xwe de înat jî kirine, sona wan jî bûye ev. Ya Muhammed, vê carê ti ew ti û ew kesê ku îman bi te hanîne. Ti û ew kesê ku te îman bi te hanîne ser van ayetê ku min ji we re şandine, san ser van meselê ku we min we pê hesandiye, ji xwe re bifikirin û riya heqîqetê li gorî wê ji xwe re bihebînin. Yanî Xwedayê Teala van mesela vê ka gavê ji Resûlullah aleyhîsselatu vesselam re şand, ew mesele çawa pêxember jê mesûl e, çawa bi wan ayeta di heyata xwe de bi cî kiriye, eynî em jî jê mesûl in ku wan wan mesela di van ayeta di heyata xwe de bi cî bikin. Binêre aslında tiştek de gij nebûye ha. Qewmê Salih aleyhîsselam çawa muşrik bûn, ê li qarşî wan jî dawetkerê heqîqetê bûn. Dema Resûlullah aleyhîsselatu vesselam de jî wisa bû. Pêxember davetkerê heqîqetê bû. Yanî însana re heqîqeta îmanê digot, wan dawetî yekîtiya Xweda dikir, muşrikê wê gan jî neyarê Xweda bûn, li qarşî dînê Xweda sekinî bûn. Belkî vê gal ber bi çav dema me de yanî şirka wisa en azından di nav alema me de xuya nake. Yanî vêga di donema me de kes naçe ji kevira û ji dara û tata pûta çê nake, tatmişî wan nabe. Yanî ê hebin jî pir kêm in. Ama di vê demê de şirkeka wisa heye, neyartiyeka wisa heye hê ji ya donema Resûlullah aleyhîsselatu vesselam jî, ji ya Salih aleyhîsselatu vesselam jî xerabtir e. Ya vî zemanî nixumandiye aslında. Ya vî zemanî hem nixumandiye hem jî însan mesela Hiya wan ji wan tune ye. Ew însan mesela gavê ku tu basa heqîqetekî ji wan re dikî tu dibêjî mîsal tu dibê binêr Xweda yek e, Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam Resûlê Xweda ye, ji bonî teblîxa yekîtiya Xweda hatiye, em evdê Xweda ne, em mecbûr in Xweda nas bikin, evdîtiyê jê re bikin. Ew însan dibê ji xwe em jî wisa ne. Yanî em dibên la îlahe îllallah mesela em kelîma la îlahe îllallah em bibêjin lazim e em li gorî wê herin ê dibê ji xwe em jî dibên la îlahe îllallah. Ziman dibê la îlahe îllallah di vî demî de. Emel nabê la îlahe îllallah. Îşte ji ber wê na ev zeman pir tehlîkelî ye. Yanî îman bi ziman e ama emel de tune ye. Binêre ziman dibê la îlahe îllallah Ema gavê ku tu emelekî Xweda emelekî ji te dixwaze li gorî şert û şûrtê vî zemanî, gorî ehlaq û heyata vî zemanî, ew emrê ku Xweda ji te dixwaze lazim e tu wî emrî bi cî bînî ne wisa? Ji xwarin û vexwarina însan bigire heta xumandina însan, heta hanî her halê însan Quran rê û rêzan daniye ber me ne wisa? Resûlê Xweda jî ji bo nîvî ji me re örnekekî xweşik e delal e. Ê însan jî gavê mecbûr û mesûl e li gorî wan emel bike. Ema vê gavê ku em li heyata xwe dirênin ne emr û nehyê Quranê di heyata me de hene ne jî ehlaqê sunnetê di heyata me de heye. Binêre Xwedayê Teala di ayetê de dibêj çi? Ayeta Şems sûresî de dibêj nefsê Û ew nefsa ku hinek qabiliyet yanî ew zanebûn dibê ew zanebûn û ew qabiliyeta ku qabiliyeta xerabî û ya qenciyê li nefsê kiriye ev wî son dixwim. Kî ye ê ku nefsa me xuliqandiye? Xweda ye. Xweda nefsa me çiwa xuliqandiye? Xwedayê Teala min me nefs olarak xuliqandiye û li ser wê nefsê jî hinek zanebûn û qabiliyet daye me. Em ji ayetê vê fam dikin. Ew qabiliyet çi ye? Ew jî kirina qencî û xirabiyê ye. Kirina qencî û xirabiyê ye. Dibê kî, dibê ez son dixwim bi wî kesê ku ev daye nefsê, dibê kî ji wan a eger ku nefsa xwe ji xerabiyê paqij bike ewî qezanc kiriye. Binê kî nefsa xwe ji xerabiyê paqij bike ew ketiye riya xelasiyê, ew xelas bûye. Kî jî nefsa xwe di xerabiyê de hinda kiribe ew jî ketiye ziyanê, ew ketiye xesarê. Ha gavê ku em li gorî vê ayetê vêga bifikirin em ê çi bibînin? Em ê bibînin kî qewmê Salih aleyhselam, muşrikê dema Resulullah aleyhselatu weselam, mu'min û muslimanê vêga ku di gafletê de ne. Ew însan demekê xesarê li nefsa xwe dikin. Yanî Rebê Alemê dibê min riya xerabiyê jî, kirina xerabiyê jî, kirina qenciyê jî ew her du qabîliyet jî dane we. Ûn kîjanê bixwazin ûn karin ji xwe re bidomînin. Ku ûn riya qenciyê bidomînin ûn xelasbûyî ne. Ku ûn riya xerabiyê bidomînin ûn hindabûyî ne. Riya qenciyê emr û nehyê Xweda ye ku em bi cî bînin. Îşte vêga te goya ew pêxember pêxemberekî çawa bû? Hezretî Salih ji me re dibêje. Yanî di heyata xwe de me pê dihesîne, ji me dide famkirin. Ew însanekî wiha bû, elçiyê Xweda bû. Bi emelê xwe, bi gotinê xwe, bi rehma xwe, şefqeta xwe, merdîtiya xwe, bi îxlasa xwe, bi teblîxa xwe, bi sebra xwe, bi baweriya xwe. Binêre, ew însanekî xwedî xwediyê qenciyê bû û qencî ji xwe re hebandibû. Lazim e demek kî em jî van zanibin. Em baweriya wî zanibin. Çawa wî çawa bawer kir? Wî bi çi şeklî bawer kir? Wî ji bonî baweriya xwe çi feda kir? Binêre wî her tiştê xwe feda kir. Ne wisa bira temaşevanê me bên ne bîra xwe me basa Hezretî Salih aleyhîsselatu weselam kir. Însanekî çawa bû? Bi çi şeklî kete rê, çi halî de bû hate çi halî, çixa bi qîmet bû çixa bê qîmet bû. Ama tu carî çi hate serê wî ji baweriya xwe dûr nebû. Heqaret lê bû dûr nebû, nefsa wî piçûk bû ji dûr nebû, heta qesta kuştina wî hate kirin dîsa ji baweriya xwe dûr nebû. Pekî di bo ji bonî vê baweriyê de çi jê re lazim bû? Teblîx lazim bû. Ne wisa şixul lazim bû, xeyret lazim bû. Pekî dev ji va berda, dev ji va jî berneda. Xeyreta wî hetanî ku Rebê Alemê wî ji nava qewmê wî derxist xeyreta wî dewam kir. Teblîxa wî jî dewam kir. Binêre deve li wê derê kuş deve kuştine, Xwedayê Teala ezab ser wan de bişîne, deve kuştine yanî ha deve heta li ber deveyê giriyaye giriyaye yekî diwa em bûna me yê bigota hema cehnema wa kirî herne cehnemê jî bira herin çixwe xwe heq kirine. Ama çi dike Salih aleyhselam? Dibê werin tobe bikin. Dibê werin tobe bikin. Dîsa ew qarşî Salih aleyhselam dertên. Dîsa çawa te behs kir kenê xwe pê dikin. Dibê ka ezabê te kur ma ya Salih ka ezab ka ezab ezab ser me de bişîne. Ha kenê xwe dîsa pê dikin heta wî qasî dev ji teblîxa xwe bernade. Bawer dike, teblîx dike, sebir dike. Û tiştekî pir muhîm dijî Yexwa talîbe hemû pêxember vê şanî didin. Bi zimanekî xweşik, bi zimanekî fesîh, bi zimanekî bi rehm û şefqet teblîx dike. Bi ehlaqekî xweşik teblîx dike. Bih nake însana, heqaret li însana nake, însana ji xwe re neyar hesab nake. Yanî nabêje ev neyar in, neyar in yanî bel bi ber bi çava neyar in. Ne wisa neyartiya kuştina wî dikin, qesta kuştina wî dikin. Ema ew li ser nefsa xwe wan neyar hesab nake. Nabê binê rev însan qesta kuştina min dikin wê zerarê bidine min. Ser hesabê nefsa xwe hesaba nake. Ser çi hesaba dike? Li ser hesabê pêxembertiyê dibê gelo ka ez vê carê jî tiştekî ji wan re bibêjim belkî were îmanê. Xwe xwe Mesûde wexta ku yek bifikire te dî weke te jî got piştî ku wê devehê qetil dikin ji xwe artix belî bû Xwedayê Teala wê ezab ser wa de bişîne û bi xwe jî dibêje sê roj Xwedayê Teala muhlet dane we ema dîsa jî lêviya emrê Rebbê alemê ye ew ji ber xwe de dîsa ji wî memleketê ku wê Rebbê alemê xezebê lê bike ji wî memleketî dernakeve hetanî ku Xwedayê Teala emrî dike Nû dibêjiyê dibê tu û yê ku îman bi te anîne ji vî memleketî derkevin. Yanî zanîbû jî ema dîsa jî lêviya emrê Xweda bû dibê bêyî emrê Rebbê alemê lingê xwe netavî. Wezîfa xwe ti carî ji bîr nekiriye. Binêre wezîfa evdîtiyê ji bîr nekiriye, wezîfa pêxembertiyê ji bîr nekiriye û wê kirina wezîfê jî bi dîsa Xweda çi razî bî bi wî şeklî kiriye. Îşte gavê ku Salih aleyhselam ev kiriye, Xwedayê Teala vî ji Hezretî Muhammed re şandiye. Yanî gotine, gotiye ya Resûlallah, yanî gotiye ya Muhammed, riya min ev e, rêzanê min lazim e wiha bin. Binê, riya min ev e, rêzanê min ew ê ku riya min jî şanê însana didin, lazim e wiha bin. Zaten ew kesê ku ne di riya min de ne, ew kesê ku ji min re asî ne, ew kesê ku ji min re nankor in, ezabê wa li min e. Binêre, Xweda me muhafeze bike Rebbî. Ew kesê ku ne di riya Xweda de bin, îşê me bi wa tune ye. Gunê me jî heta ciyê ku heq dikin bi watê. Wekî din însan gavê ku heq bike dê çi bikê xwe talî be. Çiqa tu qenciyê bi însana re bikî, çiqa tu bikî, çiqa tu bikî ku însanekî ezab ser xwe de bikişîne tu nikarî kî wî muhefeze bikî. Ew wê heq dike. Ema em mu'min bin, em misliman bin, em baweriya me ku ji Xweda re hebe, lazim e em ji xwe re ser van bifikirin, binêrin ev dîtî çawa ye. Însanê dawetçî çawa ye? Însan yanî Xweda muhefeze bike. Gavê ku min dît, gavê ku min xwend, hanî gavê ku li wê derê goya rûyê wa reş bûye. Roja paşî rûyê wa reş bûye bi wî şeklî helak bûne. Xweda me muhefeze bike. Xwedayê Teala ti kesî û me jî rûreş nebe hizûra xwe înşallah. Yanî însan gavê ku li ser rûyê vê dinyayê binêre hemûka deve nekuştûkî. Neyê heba deve kuşt. Ji xwe gavê ku ezab ser wan de hat, ew neyê heb miribûn. Ama rûyê wan reş bû. Rûyê kî reş bû? Ewê ku emr û nehyê Xweda bi cî neanîn, rûyê wî qewmî hemîkî reş bû. Demek kî tu di kîjan demê ku tu di kîjan esrê de bî, eger ku tu ne li gorî emr û nehyê Xweda bifikrî û bawer bikî ku emel bikî ku ev her sê di heyata de te de tune bin ew însan wê rûreşe re hizûra Xweda Xweda muhefeze bike û telafiya wê jî tune ye. Yanî yek nikare piştî ku çû pêştir yek nikare wê rojê ji xwe re telafî bike. Ji ber wî ne lazim e gavê ku me heyata pêxembera xwend xwe talî be em ji xwe re baş bifikirin. Heqîqeta pêxembertiyê ji bo hînkirinê ye. Heqîqeta pêxemberiyê ji bo şanîdanî bûnê ye yanî Xwedayê Teala şanî dide a ji we re binêrin. Hema piştî ku we rihên nebêjin ev çîrokek bû ev meseleyek bû em şerin ji xwe re welah zemanekî hebû qewmê Salih hebû habû. Ne wî çavî lazim e em lê binêrin. Eger ku em li wî çavî lê binêrin gavê roja Qedandina me jî hat, emrê me li vê dinyayê qediya ku em çûn em ê jî poşman bibin. Xweda me muhefeze bike. Vêga min goya, şîrkeka wisa belkî di heyata me de tune be, dema Muhammed aleyhîsselatu wesselam de elhemdulîllah tune şîrkeka wisa. Neyarê Xweda pir in. Zalimê neyartiya ku bi riya Xweda re dikin, pîlan û programa dikin, propaganda dikin, lihevxistinê dikin pir in. Ama em mislimanê nezan, em mislimanê cahil jî bira em zanibin xefleta me jî pir zêde ye. Yanî em ji wê xefleta xwe mesûl in. Em lazim e ne xafil bin, xwe hatalî be. Lazim e em hişyar bibin. Çunkî hevqa mesele ku ji me re tê gotinê, Xwedayê Teala dibê binêrin, bifikirin ji xwe re. Bifikirin. Hoqat Quranê de, hoqat ayeta de Xwedayê Teala yek bi yek, yek bi yek her halê wan ji me re dibêje. Çi şeklî hatine, çi şeklî çûne, çi şeklî helaq bûne. Heta gavê ku di nav hedef çawa vêga te behs kir dirêj dirêj te dî me goya çûne de dervayê bajêr gotine îşte em ê bigêne hevê em ê wiha bikin, em ê wiha bikin. Xwedayê Teala wan hemûka bi me dide hisandinê. Tiştê piçûk û tiştê mezin temamî bi me dide hisandinê. Ê ummeta Muhammed olara aleyhîsselatu wesselam o zeman razim e em jî hişyar bibin. Em xwe ji vê xefletê hişyar bikin. Çunkî ku em hişyar nebin roja gavê ku Ezraîl aleyhîsselatu wesselam hat û wê qasî em nikarin cewaba xwe li ber Rebbê alemê bidin. Ji xwe xwe Mesûde li gor rîvayeta dibê Hezretî Salih aleyhîsselam 20 sala pêxembertî kiriye di nava qewmê xwe de maye. Li gorî hinek rîvayeta dibê ê ku îman pê anîne dibê 120 in hina jî dibêje 4000 însan îman pê anîne. Heta dibê tê gotin dibê Hezretî Salih û ev însanê ku îman pê anîne piştî ku jî memleketî derdikevin û muhletek tê re derbas dibe Dibê vedigerin dibê kamê binerin yanî çi ji qewmê me hatiye. Dibê vedigerin tên gorî memleketê xwe dibînin ku ew koşkê wan, ew qesrê wan î ku wilo bi hewqa bi heybet û wilo xweşik çêkiribûn ku temam tar û mar bûne. Eyn weke ew însan rojekê li ser wê erdê nemabin û hîç di nava avayiya de heyateke wanakê çênebûbe. Dibê vî şiklî dibê heta wexta dibê ku çav miletê xwe dike dibê zehfî xemgîn dibe û ha jî dibêje dibê ey miletê min dibê ez sûnd dixwim dibê min gotina Rebbê xwe ji we re got feqet dibê we însanê ku nesîhet li we dikirin we hij wa nedikir yanî min heta kêlîka sonê min wezîfa xwe bi cîh anî dibê cî ew însanê ku îman jî pê anîbûn Fehm kirin bê Xwedayê Teala wa ji felaketeke çiqasî mezin xilas kiriye, dibê cevê carê diçin, dibê li rexê Filistînê dibê Remle heye. Dibê diçine wî bajarî û Hezretî Salih û yê ku îman pê anîne, dibê heta ku Hezretî Salih di nav wa de ye, dibê wefat jî kiriye, dibê van însana emrekî bi îtaeta Xweda û di emrê Xweda de dewam kirine û rihê xwe jî bi şiklekî temîz teslîmî Rebbê Alemê kirine. Îca dibê me goya Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam di seferekê de wexta gotê di wî memleketî de derbas dibe, dibê cel wê dirê disekinin, dibê hinek sehabî diçin ji bîrekê avê tînin pê hevîr dikin. Pê hevîr dikin dibê hemen Resûlê Xweda dipirse dibê ew bîr yanî ya wî qewmê ku helak bûbû, dibê ji wan re dibêje heta dibê Ji xeynî ku hûn bigirîn yanî di bîra we re hûn ji xwe re îbretê jê bistînin, dibê cîkî ku musîbet bi ser wan de hatibe, dibê evanakê, dibê nefsa xwe ji wa însanê ku zulm kirine û Xwedayê Teala wa helak kiriye nekevine malê wa. Hefza xwe ji vê bikin û dibê hemen dibêje dibê herin ew hevîrê ku bi vê avê stirhaye wî hevîrî bidine heywana, bidine deveha û dibê bîreke dî hebû, dibê deveha Hezretî Salih aleyhîsselam axlebê ji wir av vedixwar. Dibê herin dibê ev der, dibê bîra ku deveha Hezretî Salih jê av vedixwar, dibê herin avê ji wê bîrê bînin. Yani çunkî dibê memleketekî ku Xwedayê Teala ezab bi ser de dişand, artix kesek di wê dirê de nedima. Hanî behsa heyata va pêxemberê dijî wexta ku em dikin, mesela me goya Hezretî Salih piştî ku ew qewm helak bû, nehatiye li wê dirê de bi cih nebûye. Ew memleket terk kirine. Ji bo îbretê hatine lê nertine, mesela ew ê ku îman pê anîbûn, qene ku fehm bikin bê Xwedayê Teala wa ji çi xelas kiriye, ew nîmeta ku Rebbê Alemê li wa kiriye ji bonî ku fehm bikin tên wir dibînin, ema dîsa ji wir dertên. Mesela wexta em Hezretî Nûh em dinerin, em Hezretî Hûd dinerin, temam jî ê ku qewmê wa helak bûye, ê ku îmanê bi wa tînin ji wê dirê derdixin, diçine li memleketekî dê li cîkî dî avayiya çêdikin û heyata xwe li cîkî dî dewam dikin. Ema binê re dîsa wexta ku înşallah va bernameyê xwe yê dî de jî em ê bînine ziman, çiqa cara ku Xwedayê Teala evdê xwe ji xefletê, ji ezab xilas kiriye wa xistiye xweşiyê wan xistiye nav nîmeta, wexta ku muhletek tê re derbas bûye evana dîsa Rebbê xwe ji bîra kirine, dîsa biya şeytan dikin. Nabêjin Xwedayê Teala ê ku pişt me ve man Wa çilo helak kir, wa bi sebebê kîja gunihî wa helak kir, ji xwe re ders û îbreta însan jê nastîne û dîsa dikeve nava guneha, nava şîrkê xerq dibe, heta kî got dikevne tarîtîke wiha, îca Rebbê alemê dîsa li wa dike ronayî, te dî hemen pêxemberek bi wan veşand û wanake ji vê xefletê, ji vê dalaletê ji bo nîgo xelas bike. Xwe talîbe hanî tedî kavê ku serê bernama ewilî me basa Salih aleyhîsselam kir. Wan got çi? Wan zanibû qewmê Nuh helaq bûye. Wan got çi? Wan got qewmê Nuh çû xandiyê xwe di nava aveyiya çola de çêkir loma helaq bû. Em ê di nava çiya de çêkin çiya wê saxlem bin nagihîjine. Nikare Yanî ezab nikare bigêje me, quwet nikare va xaniyê me beyne xwarê. Hema ew kesê ku gotin mesela gavê ku ev gotin hat ji wan re hate gotinê, evê ku Îmam Hezretî Salih anîbûn. Ew însan jî di nava wan kesa de bûn. Newsa Xwedayê Teala jî ezab ji wan re we'd kiribû. Yanî wan gotibû ezab nayê me, were me jî nikare me çunkî em em bi quwet in me her xwe he me li gorî vê quwetê hanî qewmê berî xwe piçûk dibîne. Qewmê berî xwe jî piçûk dibîne, xwe bi quwettir û zanetir û baqiltir hesab dike û dibê min li gorî wê na jî tedbîra xwe standiye. Ê ev însan jî ji nav wan kesa derketibûn. Yanî ew jî bi wan re bûn. Gavê ku wan vê îdda dikir, gavê ku di vegerê de hatin li rihêntin û dîtin, lê rihêntin ku bi gotinê wan muşrika çiqas boş û betal û beredayîn. Çimkî wan dît ku Xwedayê Teala ew xanî ser hev û dinê nixro kirin. Yanî Xwedayê Teala dibêje, dibê binêre di ayetekî de dibêje, dibê ka binêrin ezabê min û îqaza min çawa ye. Ezabê min û îqaza min çawa ye dibê me me bi dengekî ser wa de şand dibê eynî bûne feka giyayê hişk belawela bûn. Eynî feka ku bûn be be giyayê hişk hemû şikestin û belawela bûn. Îşte Xwedayê Teala vî şanî wanî da Salih aleyhîsselam hat û dît û ji wê derê xwe dane alî. Xweda ji we razî be. Xwedayê Teala xêra û qebûl bike înşallah. Gelî temaşevanê me hêja îro jî bernama me dawî bû hetanî heftiyeke dê hûn tev bimînin di xêr û xweşî û selametiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.